Derde dilek evîndarî, evîna ku Barzan binyat bû danay. Babo, hêviya dilê min, hêviya rêka min. Muhtacim babo, muhtacê vînê. Şêrzad nav bi nav serê sibêdê berî ku li ser projê Monumenta Şehîdên Cînosayda Barzaniyan dest bi karê xwe biket, serdaneka mezarê bapîrê xwe û şehîdê Cînosayda Barzaniyan diket. Ew û hevalêd xwe nêzîkî salekê ye lêre li ser projê Monumenta Şehîdên Cînosayda Barzaniyan kar dikin. Za bi xêra xwe va çaş hedge destê xwe batî min bi dere cimetê. Mandî nebin. Xoştir afiyet bît afiyet bît. Li ser raspardeya Serok Barzanî û li jêr çavdêriya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara çêkirina projekê bo bilindragirtina yada 8000 enfalêt Barzaniyan hate dan ku li ast mezinatiya wê karesatê bît û kûratiya wê karesatê bo neviyê dahatî berceste biket. Pirsa kesûkar û parastina berhemê şehîdan bo kabîna nehêya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser gê têt. Lewma rêzdar Mesrûr Barzanî budcê projeyê dabîn kir û bi serperiştiya rêzdar Mela Mistefa Mesûd Barzanî proje li Temmûza sala 2020 ê kete di warê cêbicêkirinê de. Rûberê projê 11120 metre ku yê pêk hate li derwaza projê cihê rûniştinê bû 1760 kesa li layê rast û çep gorapana û targotnevê û memoryal e. Ev projeye çend bîrokeyê tê de, çend hizrê tê de. Êkî li wana şiklê saytê û li rondikê hatiye wergirtin ku pêşanderê rondikê dayika şehîda ye. Ew kepr û ew cihê danîştinê li ser şêwazê gula lale yan gula reben ya hatiye dîzayn kirdin ku tebîr û nîşanderê xîna şehîda ye. 21 tîşkêt rojê yê hey li ser saytê ku yê bîhartonê hatiye çêkirdin li bazneka nawerast li nîvekê serçavê digirin. Ew jî nîşanderê xora hîwa û alayê Kurdistanê ye. Ev memoryale guzariş li hêma û bihayên Kurdistanê û wan zulm û karesatan diket ku bi dirêjahiya dîrokê bi ser gelên Kurdistanê de hatî. Şêwê memoryalê wekî xonçeka gulê ye, ramana berdewambûna jiyanê didet. Ew dixwazît bibêjît ku hîç hêzek nikarît şerê şikandina îradê digel gelê Kurd biket. Emma pêkhateya vê xonçeyê, eger bibînî li beşê xarê li çar pelkan û beşê ser ve jî li çar pelkên din pêk tê. Wate heşt pelik, 8000 Barzaniyêd sivîl ku ji aliyê rejêma Be'sa Iraqê ve hatine cînosaydkirin. Du pelkên evê xonçeyê êk bi alayê Kurdistanê û êk jî bi cemedaniya sor hatine xemlandin ku têk di aliyên û ber bi asmanî diçin. Hêmayek bo xoragirî û maneva îrada gelê Kurdistanê. Ew pelkên din jî li madê nuhas hatine çêkirin. Eger lê nizîk bibîn dê bînîn ku şûna lêdana çekuçan li ser diyar e, 182,000 lêdan, amajeyek bo 182,000 hevwelatiyên sivîlên Enfal li Germiyan û Badînan û Barzan û deverên din yên Kurdistanê. Ev proje hatiye cêbecêkirdin wekî derfeteka şolê bo gencên me yê rexsandi ku rojane nêzîkê sed heta 120 kesa li vê projeyê bo mawê yek saliyê şol kirdin. Berî vê projey ev goristane dahê girkek bî û dahê ese. Îdî hîç amadesaziyeka nefsî te nebî pêş ewey bikeyê ka tu li kêrê yî. Belam nûke wextê mirov li derwazey li parkîngê sewara xwe radigirîtin, derwazekê klasîkê mezin yê cêgîr pêşwaziyê li mirov diket. Mîmariyet hêndey teamulkirine dige la şuûra însan e, dige nesta însan e, dige la we'ya însan e. Hênde ew şêweyekî riyalî ew niye ku bêtin bû te bînayekê çêbikin. Ji ber hindê nest la şuûr ew beşê mêşkê mirov ye ke mirov seytara li ser niye. Ew e tesîrê li ser hestewerê me diket. Ew e dibêjî te me ka em vê lehzê de dê baş bîr keyne ve an xirab, dê bi şêweyekî sozdarî bîr keyne ve an bi waqiî dê bîr keyne ve. Seytara me daniye. Ev projeya tesîr û qisekirine digel senesta mirovê. Dekirêtin ev projeye tenha li sûyekê heft neyête bikarînan tenha bûya da va qurbaniya. Dekirêtin kar û çalakiyet neteweyî tê de bêne encamdan, dekirêtin kar û çalakiyet rêkxirawî tê de bêne encamdan, dekirêtin êre bibite nawendek ke em pê biwestîn qise li ser bûn û bûna neteweyî û siyasî xwe bikin li vê mentiqê de, dekirêtin çendeha çalakiyet hunerî li babetê şanû li ser qurbanî danê bêne kirin, çonyetî nasandina enfal û cînosayîdê bi dinyayê bête qisekirin. Lêre li Barzan nifşê nû dixwaze li ser heman bawer û hîviya bab û bapîrên xwe biçin û wê digel vi serdemey biguncînin. Ew gelek bi berpirsyariyek giring ve lê dinerin. Lê wan berdewam pêwîstî bi piştevaniyê heye. Piştevaniyek manewî, tişta ku Barzan binyad bû danay, bi armanca parastina maf û kerameta gelên Kurdistanê.